Piştî binavbûna du belemên koçberan li nêzîkî bajarê Wehranê yê Cezayirê ku piraniya wan xelkê bajarê Kobanî yê Rojavayê Kurdistanê ne, hîn jî çarenivîsa hejmareke zêde ya wan koçberan ne diyar e. Li gorî zanyariyên ku ji Wehranê bi dest tora medyaya Rûdawê ketine, çarşema borî belemek ku 11 koçber tê de bûn piştî ku sed-dused metrî ji perava Wehranê dûr ketibû, binav bûbû. Heft koçberan bi avjeniyê xwe gihandibûn peravê û rêzgar bûbûn û çar koçber jî winda bûn. Duyem belem 15 koçber tê de bûn dora çar kîlometran dûr ketibû û binav bûbû. Koçberekî ji wan xwe gihandibû peravê û çardeyên din jî winda bûn. Heta niha heşt koçberên Kurd canê xwe ji dest dane û navê heft koçberan ji wan hatine belavkirin. Ehmed Mihemed Remo, Basil Ebdulqadir Îsa, Cuma Ferhan, Xelîl Eledîn Silêman, Xelîl Nebo Xelo Heso, Rênas Mislim Şêxo ji Kobanî û Qehreman Mehmûd Dawûd ji gundê Hoş ser bi Helebê ne û hîn jî derbarê kesên windayî de lêgerîn berdewam e. Doktor Ezedîn Temo ku xelkê bajarê Kobanî ye rewşa wan koçberan ji nêzîk ve dişopîne. Xelkê me ku niha li wê dergê zane ku mewj bilind dibin ji vir we çûne hinekî çetin dibin. Ji ber vê yekê zextekî mezin dine ser qoçaciyan divê me derxîne bir em herin. Ewnan jî rehm tune bi rastî. A perê xwe dinêrin. Hema tînin tên belemekî bi çend hezarekî dikirin û yekî cezayirî dinine ser bikûn lê xistî qafî girtî û ber didin. Dorê dimirê çi dibê ne mişkila wan e. Ji ber çi vana vê xe ya perê me me de ya dikê me bijînî. Qoçaçî pera nadikî û wana ji vê xe me bijîn bira em bimirin. Erê heqîqet û rastî ev e. 18 kes ji Kobanî wînda ne. Hinek diyar bûn kî ne, îro bêlî bûn ewana. Niha mecmuayekî pir heye. Belkî bû sêst însan zêdetir ku vîza teleb kirin di rê Herêmê Kurdistanê re û darin Cezayirê vîza wan dest wan dê. Polîs, asayiş bora tehqîqê çend saetan dike û wana berre dê. Naşînê Sûriyê. Vê melûmê jî ez bixwazim bila wan zanibin ku hûn bixwazin kanibin vegerin rê li pêş we vekirî. Koçberên Sûrî yên ku bi riya Cezayirê hewl didin xwe bigihînin Ewropayê bi vîzayê diçin Lîbyayê û ji wir bi qaçaxî derbasî Cezayirê dibin. Pişt re ji wir bi riya qaçaxçiyan bi beleman bo Spanyayê tên şandin. Ku di navbera heft ta 10,000 dolar ji her koçberekî distînin. Mihemed Îbrahîm, Rûdaw.